Li Şamê Cêş el-Îslam da diyarkirin ku hêzên Odeya Operasyona Kampa Yermûk 70 çeteyên DAIŞ'ê di nav wan de mîrek kuştin. Her wiha toreyên Kampa Yermûk ragihandin ku li çarkoşeya ewlekarî pevçûnên tund di navbera Eknaf Beyt el-Meqdis û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Hevdem ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê taxên Yermûk û Hecer el-Eswed bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Her li gundewarê Şamê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarê Kiswê pêk anîn û di encamê de 15 sivîlan jiyana xwe ji dest da û bêtirî 100 kesên din birîndar bûn. Her wiha hate ragihandin ku di nav wan kesan de jin û zarok jî hebûn. Hevdem hevrêzên Kiswê dan diyarkirin ku di encama topbarana avêjtoka rejîmê ya ku bi ser malên welatiyan de 10 sivîl birîndar ketin. Di heman demê de li taxên bajêr pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rûdan. Li Qelemûn li bajarokê Filêta pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û mîlîşeyên Hizbullah de çêbûn û hate zanîn ku neh ji mîlîşeyên Hizbullah hatin kuştin. Her wiha duh danê êvarî pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li bajarê Zebedanî qewimîn û li wir jî 20 ji mîlîşeyên Hizbullah hatin kuştin. Artêşa Azad ji aliyê xwe ve bargehên rejîmê yên ku li tîpa 140 bi cih bûne armanc kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê di wî şerî de hatin kuştin û gelek ji wan birîndar bûn. Li gundewarê Idlibê hêzên rejîmê komkujiyek li dibistana Mehdesê, nanpêçgeha bajêr û navçeya El-Mexfer bi bermîlên teqîner pêk anîn û di encamê de 11 sivîlan di nav wan de pênc zarok jiyana xwe ji dest dan, her wiha bi dehan birîndar ketin. Her wisa hêzên rejîmê bajarê Selqîn bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û li wir jî çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Idlibê topbaran kirin û di encamê de sê kesên sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Der'ayê hêzên rejîmê çekên giran ji bajarê Izra bi dest xistin û ber bi Şamê de birin. Di heman demê de li bajarokên Xirbit Xezale û Namir hêzên rejîmê û şebîheyên wê bi dehan ji malên welatiyan şewitandin. Her wisa li bajarokê Xirbit Xezala çalakvanan hejmarek wêneyên teqînên ku hêzên rejîmê pêk anîbûn belav kirin. Allahu Ekber aleyke Beşar, Allahu Ekber.